Dilê min wek behra ku rabe ser xwe û hişê xwe wenda bike ye. Çar aliya nav êrîşan de bi baskên xwe yê şikestî difirim. Difirim û xwe davêjim nav tenêtiyê. Tenêtî ji şevê re wek pekrawanekî ye. Dilqetiya, hissê wî, şev tarî dimîne di vê dîlgirtinê de, di vê dîlgirtinê de. Min çûkek ji hêviyên xwe ji xwe re afirand. Min bi baskê şikestî û bi xwîn. Min navê çûka xwe kir hêvî, hêvîdariya sibehê, hêvîdariya pêşerojê, hêvîdariya pêşerojê. Li ser zinar û çiyayan de difire û bang dike, bang dike divê azadî, azadî, azadî bi baskê şikestî hat afirandin, bi xwînê sor kir, av da û mezin kir yek bi yek tovên jiyanê. Hêvî dilê xwe danî ser kuçeyên tarî û teng. Qîr dikir kes tune bû, jîn dikir tenêtiyê de. Giyan difiriya bi baskên şikestî û kes nema ku serî rake. Kuçeyên tarî ket bêdengiyê ji dilê min re. Di tengasiya şevê re ez mirim, mirim wek deryayê bilind bûm û ketim ser axê. Ax bêdeng, roj bêdeng, ez bêdeng. Ax bêdeng, roj bêdeng, ez bêdeng. Spas. Saeta.